Kobanî wedayê ê Şingalê gelkî nefsiya xelkê gelkî çêk bûbû, nexweş bûbû. Ji bo sersala nih, ji bo em sala bê em bi rengekî xweşik istiqbal bikin, bi erebî tê bêjim. Me hefla piçûçik Hizbê Yekîtî Mekteb Şebab we li Mera me hefla piçûçik zarokan çêkir bes ji bo inu piçkî wan bibesitînin em nefsiya wan bixeyirînin. Hew. Destpêkê ez xêrhatina we dikim, xelata Zagros dikim. Ev ahengeha me çêkiriye ji bo vê sersala me ya nû em hêvîne ev sersala me ya sersaleke xweşî bê û aştî bê û azadî bê. Ev hêjiya me ev zarokê me wilo weke lêvêya bikin ji vê ahengeha derkevin hema welew piçikekî vî wed'ê ji derve ji bîr kin. Îtîbar in zarok ji mezina bêhtir diesirin vê wed'ê hanakin. Bêje hêviya me ev e û inşallah em bigihîne gayeta xwe û em zarokê xwe kêf. Pirozbeya hemû Kurd û Kurdistanê dikin vê sersala me sala sala aştî û selam vekir dinyayê gişî û em ji Partiya Yekîtiya Kurdê Sûrî em pirozbeya hemû Kurdê dinyayê dikin û spas. Me dixwest weke kêfekê têxin dilê zarokê ehlê Sûriyê vê wed'eke ev ezma kem tê kirin. Me dixwest weke em tiştekî baş bikin yanî ev ezma tê kirin. Em ne dikare hezir bikin. Me em mekteba Mekteb Şebab me re Hizbê Hizba Yekîtî a Kurd li Sûriyê me dixwest wek em kêfekê têxin dilê zaroka de. Ev ezma ke em tê dirin yanî ev ev herba ev dengê ba midfe'ya û tiştek me dixwest wek tiştekê biçûk em biqedimîn ji zarok û enê zarokan û spas bo. Ez ez gelekî kêfxweş im vê vê heflehanê û ez eyda ez eyda vî miletî pîroz dikim û ez ez gelekî kêfxweş im vê vê heflehanê. Spas. Li hêviya vê sala 2015 em gelekî em gelekî men û ba ba bû sala 2015 û îro me de kêf û xweşî me ne û ba em di heflê de em kê em kêfa xwe dikin û û spas. Ez gelekî kêfxweş im bi xêra hatina we li vê heflê zarok û ev hefle gelekî xweş e pir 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 kêfa me li vir tê tê. Spas. Îro ev kêfxweş em kêfxweş me çêkiriye ji bo zaroka em dixwazin vê salan û kêfxweşiyê bixine dilê we de. Bego dilê dilê hemû ka şikestiye û hemû herekî yani ti ti kêf li vê dê nemaye. Tiştê li ve de maye hemû yani dilê hemû ka şikestiye. Em dixwazin yani me dixwest hema vê kêfxweşê hema tiştekî besît bêjê lê hema weke dê çêtir tune ye. Destpêkê em kêfxweş in bi amadebûna we îro li vê dekê di nav vê ahenga me de. Bi rastî me ev aheng çêkir. Me piçkî em dixwest em kêfê têkin dilin va zaroka de. Ev çar sal ev şoreş li Qamişloyê zarok pir hew kêf hew di jiyana wa derbas dibe. Di mayê hema gotinê Tişta tiştê nexweş guhdar dikin. Bi rastî ez wek endamek di Partiya Yekîtî de û endamek nivîsgeha jin û ciwana de îro min ev aheng amade kir. Da li ser xatirê ez kêf kê têkim dilê va zarokê îro li vir amade ne bi me re.